Riyatın safikirin o bunun avenda turizma xwezayê çager û siruşthez bê tirs û xwe filkişin serê çiyê û kampan li wan deran kampan dikin turîsteke Japon ê ku ev 6 mehin li çiyayê cîloyê digere hînê kurmancî ji bûye. Şeniyên Colemêrgê bi meşeke zor û zehmet derketin serê çiyayê cîloyê û ji kêfa govend kirtin. Ji ber bûyerên terorê çil salê tu kes dernedike çiyayê cîloyê. Bi rewşa aram û ewlere çiyayê ku bilindiya wê 4400 metreyê bû navenda turîzma xwezayê. Çanakkale ilinden Türkiye'nin... Ez ji bajarê Çanakkale'ye di sê rojan de bi wesayetê hatim. Sîruşta vir gelek xweş e. Ji bo sporên xwezayî gelek dewlemend e. Li vê manzareyê ve xwarina çayê gelek bi tehm e. Tur düzenleniyor. Ji bo siruşthêzan turên taybet têne li darxistin. Dawiyên hefteyan em 3000 kesan dikine mêvan. Her ku diçe hejmara razanê û kampan zêde dibe. Çiyayê bi hişmet û heybet bi tebiata xwe bala turîstên nava welêt û biyanî dikişîne. Xwezayîya çiyayên Cîlo û golên Cemet mîna baxçê cinnetê ye. Ji ber vê yekê turîstên xwemalî û biyanî berê xwe didin çiyayên Cîloyê bi şev dikevin kampê serê sibê ji zûra dibin û bi hevra jî taştê xwe dixwin. Turîstên ku tên Cîloyê naxwazin terkavê herêma bêhempa bikin û fêrî zimanê Kurdî dibin. پیر خوشه جی با فوتو بکشین جی با ویدیو منظر پیر خوشه Tu fêrî Kurdî jî bûyî? Kurdî zanî? هنک دیزانیم Li ser çiyayê Cîloyê ji bo sporên xwezayî derfetên xweş hene. Hin kes di nav golê de bi bot û kanoyan pêşbaziyê dike. Hin kes jî li ser çiyayên aram bi çetiran li asîmanan digerin. Li çiyayê Cîloyê piştî pêvajoya bê teror êş û elem bi dawî bû. Welatiyên ji herêmê bi stran û govendan vê rewşê pîroz dikin. Çiyayê Cîlo zaten xwe hema govend e. Yani tu berê xwe de rewşewê çiyayê satê evet çiyayê satê ne. صحبت و کیف و سیرانان ام روان درانت بینین هر وکی بری وکی یتمت بری تاتنا زوزانان و گشت و سیرانان ام هیوی دارین هما جهیم هر هوب مینیتن هر هوب کیف و سیرانان و ببرین. Çiyayê Cîloyê duyem çiyayê herî bilind ê Tirkiyeyê. Wezîrê Çand û Turîzmê Mehmet Nurî Ersoy çiyayê Cîloyê û golên Cemedê wek turîzma xwezayê îlan kiribûn.